Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhîssalatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şeşê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Şemiyê, roja Sebtê li gundê Xelîla ku di duwê meha Şebanê ye ji sala 1440 ê piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Em vê dersa dixwînin ji sûretê Nîsa ayeta 95 heta 101 ê. Mifeqa Müslim re. Bismillahirrahmanirrahim. La yestewî. Nabine weke hev. Ne weke hev in di xêrê de. Kî el yan ne weke hev îdî ka di çi de ew Xwedê me got yanî di ti tiştî de ne weke hev in. El qaidûne minel mu'minîne wan bawermendê ku xwe li herbê dane paş û li mala xwe rûniştina ji herbê sekinîne neçûne cîhadê ewanê ku li malê rûniştîne ev ê ku neçûne herbê xeyrû ulil zarerî ha ji xeyrî ê ku nexweşîkek pê re heye weka seqetiyekê, korîtiyekê, nexweşîke giran e ku nikaribe derkeve ji xeynî van e ev ne tê de lê wekî dî mu'minê bawermendê ku li malê xwe berdane erdê û rûniştine û neçûne cîhadê ev û wel-mucahidûne fî sebîlillahî û wayê ku di riya Xwedê de cîhad kirine bi emwalihim we enfusihim bi mal û nefsê xwe, bi mal û canê xwe û rihê xwe cîhad kirine ev û ev nabine weke hev. Bawermendê ku li mal rûniştine, xwe berdane erdê û neçûne cîhadê û lê belê wî yê ku cîhad kirine di riya Xuda de bi mal û nefsa xwe, evane nabine weke hev. Ne weke hev. Lê belê wextê ku zerarek, nexweşîkek, belakek bi ser de hatibê, ew ne tê de û zira nake. Naxwe derecê wan ne weke hev in. Faddalallahu l-mucahidîna Xwedê Teala ê mucahîd, ê xebatkar, ew ê ku cîhadê dikin bi mal û nefsê xwe, Xwedê Teala wan zêdetir kiriya, wan qençtir û baştir kiriya, alel-qaidîna li ser vayê ku rûniştîne ji bo zerarê dereceten. Vêga Ew ê ku ji binî neçi bê zerar, ti uzrê wan, ti nexweşiya wan nîne û neçûne, ji xwe ev ya xêr ji wan re nîne. Haydî vanê nexweşiyê ku dixwestin herin, lê nikarîbûn, mazereta wa hebû, a seqet bûn, a kor bûn, a nexweş bûn, nikarîbûn herin, Xwedê Teala evanê mucahid dereca wana zêdeyî vayê nexweş kiriye ê ku nikarîbûn herin ji bo zererekê. Yanî zerarek were. Yanî dilê wan bi çundinê vebû lê êdî ji ber nexweşiya xwe nikarîbûn herin. Tu gunehê wan nîne. Dilê wan jî bi çundinê vebû. Ji bo ku dilê wan bi çundinê ve xêr ji wan re heye lê belê êdî yê ku çûne xêra wan hê zêdetir e. Faddalallahu l-mucahidîne bi emwalihim ve enfusihim alel qaidîne li ser vayê ku li malê rûniştinê ji bo zerarekê dereceten ji bo ku di niyetê de weke hebin. Yanî niyeta her dua jî dixwest. Lê belê êdî piştî ku çû bil mubaşir yanî bil fêl êdî kete nav herbê de êdî ji bo wê êdî yeke dereceke wî zêdetir heye. Ew jî gotî li xeyrî darûretin seyda li xeyrî darûrin. Erê. Ew ê ew ê nûriştî ku tu. Na. Bi emwalihim enfusihim alel qaidîn yanî darar in. Ji xwe yê goşt binî bê zerar neçûne û li malê xwe berdane erdê tu xêr ji wan re nîne. Wî çima xêr ji wan re hebê? Lê piştî ku rûniştina û ji bo zerarekê Xwedê Teala avê hal û dereca wan zêdeyî vayê ku ji bo zirarekê kirine. Mesela bi li îstîwayê me niyet niyeta wa weke heva yanî evanê ku nexweşîka wiha ye dilê wan jî hebû ku here. Lê ma bayê ku neçûna û ti uzrê wan nînin ê wekî ku dilê wan heye dibine nexwe çûbana. Ne behsa wê dike. Bele bes e. Wa kullen her yekî ji va her du firqa, ew firqeta ku çûye cîhadê bi mal û nefsa xwe û ew firqeta ku ji bo zererekê li mal rûniştiye, ha ji her du re jî we'adallahu l-husna xwe teala we'da cennetê ji wan re kiriye. Wa faddalallahu l-mucahidîne alel-qa'idîne û xwe teala mucahid zêdetir kirine alel-qa'idîne li ser qa'idîna. Îdî Hay evanê ku rûniştin yê xeyrî derin. Hay vê carê Xwedê Teala ê mucahid zêdetir kine li ser vanê qaidê ku bê uzr û bê zerar û bê nexweşî neçûna îdî Xwedê Teala wa zêde kirî ecren azîmen îdî ê wa xêreke mezin îdî zêde daye wan. Wate ku ji binî neçûbê tu uzrê wî nîna û neçûwe li malê xwe berdaye erdê û rûniştiya wa bê ku mucahid kiriye Xwedê Teala ecreke mezin didê wan nadê bayê dî. Lê yê bayê ku ji bo wî zerarê neçûna ferqa vana û yê ku çûbin yek derece ye. Derecekê ev zêdeyî wan e. Çima dinyê dide weke hebin êdî ev ê ji bo ku bilfêl a di nava Cîhadê de nedî dereceke wa zêde lê bayê dî dî ecreke mezin. Hayda wa ecra mezin çi ya de ecren mezin ku derecatin minhu gelek derecê ji cem Xwedê menazîle ba'd ve fewqa ba'din yanî mertebe li ser mertebeyê maqam li ser maqamî le minel kerametî ji qencî û camêriya Xwedê ku wê bidê wa wa mexfîreten û mexfîret jî wa rehmeten Û rehm jî li wan re heye. Wa kana Allahu gafûren li ewliyahî, Xwe Teala weliyê xwe, dostê xwe dixefirênê û rehîmen û rehmkar e ji ehlê taetê re. Lê ev ayet derheqê cemaeteke ku misilman bûne lê neçûne, hicret nekirine. Û êdî di roja Bedrê de bi kafiran hatine kuştin. Hinek misilmanê Ku hîcret nekiribûn û mabûne li Mekkehê û ew jî di Herba Bedrê de bi kafira re hatine kuştin. Yanî Misliman jî bûn li ka êdî bi kafira re mecbûr kafira wan bi zorê biribû herbê gotibûn jî hûn ê êne alî me û êdî wan hasil ew jî hatine kuştin. Êdî ev ayet derheqê wan de wê bêje. Dibê innellezîne muheqeq wanê ku tewaffahumul melaîketu ewê ku melaîketa wan mirandiya û halûkonê wan zalimî enfusihim ku zulm û neheqî û te'de li xwe kiribûn. Çawa? Ew neheqiya ku li xwe kiribûn bilmuqamî me'el kuffarî ku bi kafira re sekinîbûn mabûn. Li Mekkê di nav kafira de mabûn û terkil hicretî û hicret nekiribûn. Êdî ha wanê wilo qalû wê melayket ji wan re bêjin, Muwebbixîne yê wa wilo bidine poşmankirin, lomê li wa bikin, fîma kuntum ev we çi dikir yanî di derheqê dînê xwe de hûn ev çi ve mijûl bin? Ey fî ey şeyin kuntum fî emrî dînîkum yanî di derheqê dînê xwe de we çi dikir? Yanî we ji bo dînê xwe we çi kir? Qalû wê bibêjin uzrê xwe yê hal xwazin. Kunna mustad'afîne Em e bindest bûn, bêqewet bûn, me nikarîbû em ser dînê xwe bisekinin. Me nikarîbû şert û şurûtê dînê xwe bênine cih. Fil arzî em e li ser wê erdê, li erda Mekkeyê em e bindest bûn. Me nikarîbû em hîcret bikin. Qalû wê melayket ji wan re bêjin dîsa ji bo lomê, Elem tekun ardullahi wasi'eten Ma qey erda Xwedê ana fereh bû, fetuhacirû fîha Bila we tê de hîcret kiribana, we ji erda kufrê çûbana bal welatekî dî weke ku hevalê we ji wilo kirin. Na xwe mazeret nîne ha! Ev ayet li ser me jî dibêje. Derheqê dînê ka ji bo dînê xwe me çi kiriya? Em tiştekî nakin ê wela em nikarin, em em bêqewet in, em em zeîf in. Em nikarine bi zalima. Qeweta me pê nakeve, îdara me nabe. Me bi sed kotekî heta ev qedroka hem em dest xistiya. Bi sed kotekî heta me em li deverekê bi cih bûne, dikana xwe, îş û karê xwe, xaniyê xwe me çêkiriya. Îda em ji rabin bi rehetî ve em dev jê berdin nabe. Aydî wê ji ware wilo werê gotê min ma qey erda Xwedê naxwere bû. Êdî Xwe Teala got. Feulaike vanê wilo me'wahum cehennemu cihê wan ceheneme ya we sa'et mesîren ew dervegereke pîs a. Ha ji xeynî illa el-mustez'afîne minel-ricali wen-nîsai îla wanê ku bi rastî yanî a zeîf in, belengaz in, şerpeze ne, bindest û mezlûm in, zilam û pîreka û zaroka, ewanê ku la yesteti'ûne hîleten ti qewet û rêya wan nîne ku hicret bikin û ti qeweta wan nîne ku binifiqênin malê xwe di riya Xwedê de, we la yehtedûne sebîlen û bi ser rê ve jî nabin. Yanî riya hicretê nizanin. Mesela navbera Mekke û Medîne 500 kîlometre ya. Ne ku yekî zana bê rehbertiyê ji min re bike, min rê dernaxê. Ha îdî ew Îbn Abbas dibêje dibê ez û diya xwe jî yek ji wa bûm. Ê ayeteke din jî me derbas kir weke bê. Feulaike vanê wilo asallahu muheqeq Xwedê Teala hêvî heye ku en ya'fu anhum wan efû bike we kanallahu efuwen gafûren Xwedê Teala yê efû a zehf efûyê dike û zehf dixefirênê. Lê vanê ku na zeîf û belengaz û bindest û mezlûm in wilo ji xwe re dibê wela Ew ji xwe re dibêjin em mustez'efûn. Ew wilo nayê qebûlkirin. Wa men yuhacir fî sebîlillahî îdî xwe tena ne mizgîniyekê didê. Divê kesê ku di riya Xuda de hîcret bike yecid fîl ardî muragamen kesîren wê gelek muhacira bibînê. Yanî wê hevalê wî hebin. Wa saeten wê rizq jî ferehiyê jî bibînê. Yanî tu hicret bike nebê ka wê çawa bê. Tu here wê xwe Teala ferehiyê bi ser te de rijênê. Wa men yexruc min beytihî Kesê ku ji mala xwe derkeve halkunê muhaciren îlallahi we rasûlihî hicretî bal Xuda û Resûlê wî ve bike û sime yudrikhul mewtu yudrikhul mewtu mirin di rê de bigihiyê de halwekî Cende'ê kurê Damreteyê Leysî Ew hîcret kir lê di rê de mirin bi ser de hat, mir, wefat kir di rê de. Ha vê wilo feqed weqe'a ecruhu alallahî, ecra wî, xelata wî, ucreta wî, heqê wî li ser Xwedê ya, wê Xwedê heqê wî bidê de, we kanallahu gafûran rehîme, û Xwe Teala î Gafûr a û î Rehîm a. Belê. Na xwe vê dê xwe tane ji mizgîniyekê didê dibê ku hûn ji bo Xwedê di riya Xwedê de hûn hîcret bikin wê Xwedê Teala bike ku gelek muhacira yanî hevalê te hebin û tu ferhî tê bibînî. Ve îzâ zarabtum fil arzî gelê mislimanan wextê ku hûn di erdê de hûn çûn hûn rêwingî bûn hûn bi rê ketin Di seferê de, Feleyse aleykum cunahun, tu guneh li ser we nîne en teqsuru mine's-selatî, ku hûn mêjê xwe kin bikin. Yanî hûn ji çara dirkatî bikin. Kengî in xiftum eger got hûn bitirsin en yeftînekumul-lezîne keferû, hûn bitirsin hûn bê vanê kafir wê derbekê me bixin. Er yanî welew netirsin jî nebû yanî ne gereke tirsa neyar hebe yanî û netirsin jî di hedîsê de dibêje yanî ya dirêj yanî û tu guneh nîne ku hûn mêjê xwe kin bikin. Feleyse aleykum cunahun divê guneh li ser we nîne ku hûn kin bikin. Ha naxwe ruxset a. Ne ku wacib a. Tu ne mecbûr î mêja xwe kin bikî. Yanî ne guneh e ku tu mêja xwe kin bikî. Îmamê Şafî li ser vê yanî dibê ev bû ruxset lê Îmamê Ebû Henîfe dibê bû ezîmet yanî dibê tu kun bikê çêtir e. Innel kafirîne kanu lekum aduwen mubînen Muheqeq kafir ji we re neyar in e eşkere ne. Neyartiya wan ne bi dizî ya. Belê Xwe Teala me hişyar dike dibê gelê Mislimanan neyartiya kafir a ji we re neyartî ke eşkere ya. Kafir neyarê we na bi dizî ne eşkere ne ê naxwe wî jî wa ji xwe re bikine neyar. Wekî ku neyarê we ne naxwe wan ji xwe re nekine dost û heval. Nekevine bin emrê wan de, nekevine bin natwa wan de, nekevine bin hukmê wan de, qanûn û nîzamê wan ji xwe re neyênin, xwe nekine kole û bindest ji wan re. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rûnî û Rebbê Alemê ye.